ڕێبەر دەستێن منێن لەرزۆک دناو دەستێن خۆدا بحەوینە بە ئاورێن وێرەک و ji خۆ باوەر ڕێ نیشانی من بدە هایا te ji dilê minê du dil hebe hêdî hêdî li ser rêya evînê bimeşîne rê axî ye tirsa min ji baraneke xapînok heye ku em dilî tavê de weke teyrên basîkşil bile bitin rê bê domahîke tirsa min ji siya ewrên tarî heye ku em di bêdengiya gomanan de ronahiyê winda bikin di nav qefesa sîngê min de çivîkeke birçî heye birçîya baweriyê me ez tu jî helbet rênasî rêberî tu rê nîşanî vî dilî bide bila em bi keskahiya buhara evînê re dilkesk bibin û bi rêbazekî ku kesekî berî me nekiriye evîndar bibin tu rêberê hezê yî ez jî di asoyên te de rêwiyeke dilsozim tu evîndarê evînê yî ez jî di oxira hestên te de heskiriyeke şanazim tu zanayê jiyana hevparî ez jî di dibistana dilê te de şagirteke yekta û çalakim rêberê rewan rêberê rewan were were bila rewanê te yê gewr rê li ber mina wendayî veke ku bi ronahiya çavên te ji nû ve xwe bibînim bi nazikbûna tiliyên te ziraviyên rûyê xwe şane bi şane hîs bikim di ferehiya dilê te de xweya belavbûyî hêdî hêdî berhev bikim bi rêya gotinên te yên şîndar wateya hebûna xwe nas bikim rêberê rewan rewanekî zindî yî tu nûla gurmîna dilê firindeyekî di hindirê min de lê didî tika dikim rêber tikayan ji tîpên helbesta te dikim min di ramanên xwe yên veşartî de mayînde bike bibe av û di damarên dara jiyana min re bi şarazayî biherike min ber bi ayîndeyê ve bimeşîne û rê nede mirinê ku careke din di tarîtiya tenêtiyê de min bike pût